Divê hewar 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 gulo gulo têye ji bêriyê Hecî Mûso da silahê çû pêşiyê Gulo digo Hecî Mûso tu hecî yî û ez file me ez aşiqa bavê ez aşiqa xaçê xwe me axçîka bafile û ez bi xwe me. Hewar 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 guloy. Digo Hecî Mûso tu hecî yî û ez file me ez aşiqê xaçê xwe me wele dergîstî Aram Paşa û ez bi xwe me. Digo ez ê bikim bilezînim textê Aram Paşa pê bihisînim bihejînim heft walê ecnebiya pê bihisînim. Hewar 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 hewar. Digo Hecî Mûso di goştêm rakî bi kelbetana tu serêm jêkî bi gûzana ez ti car ti wexta serê xwe nadime ser belgiyê bisilmana. Hewar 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 hewar. Digo gulo tê ji bêriyê Elbaşîr da aliyê siyê Hecî Mûso da şeşxanê çû pêşiyê. Gulo digo Hecî Mûso tu hecî yî û ez gune me Hecî Mûso tu hecî yî û ez file me Ez aşiqê xaçê xwe me Wele dergîstiya Aram Paşa ez bi xwe me Hewar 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 guloy. Wele va strana keçkeke êzdî yeke file bîye. Dilê hecîkî sextekar ketiye keçikî. Keçik jî dergîstî bîye. Bi zorê keçikê îşkence kiriye, kutaye, ça kiriye, gotiye tê bi min re werî. Keçik neçûye, kuda çûye li pey çûye hatiye hetanî keçik bi harke nizam diha ji xwe re bi zorê biriye ez nizanim. Ez dizanim ev ya Hecî Mûso Gulowa Bafile berê digotin. Bavê min wana digotin. Bavê min digot. Ez navê min Mexpûle, Mexpûle Cengîz. Ez li gundê Agiriyê Qamişliyê, gundê Qamişliyê hatime dinê. Ez xwişka heft bira bûm. Ez biraziya heft apa bûm. Me kilam digot nedihîştin. Em hema sat binê basqiya wan de ewa wan de min carekî kilam got ez zar bûm. Dengê min çû apê min, min heft roja xwe xiste pişt barê ar veşart. Xwedê dizane min digot min bibîne ê min bikuje. Sade dengê min çûye Hecî Nûrî apê min. Min heft roja xwe jê veşartiye zarok bûm min kilam gotiye dengê min çûye apê min. Em dixebitîn me çêlek didot me mal paqij dikir birre mêr bûn dihatin me çay çê dikir me sifra birayê xwe datanî me ji malbata xwe re xizmet kiriye. Heta roja em hatine vê rojê yanî issa heqaret zulm li me bîye kesekî ku destê me bigirta tişte gotine hûn însan nîn hûn jin in diya min gotiye hûn qîz in. Issa yanî me issa jiyaneke issa me derbas kiriye em heta hatine vê rojê. Ez dame mêrkekî min qe nedîtibiye. Ez zarok bûme. Ez dame mêrik heta roja ez birime, ez xistime odê, ez min feryad kiriye, zarîn kiriye, min gotiye min xilas kin. Ew çûne melek ji camiyê anîne gotine dîne ser min de xwendine. Wele niha jî hê heta zulma mêrik jî dewam kiriye, dewam kiriye. Çar heft zarokê min hene. Ez çûme xebatkara HDP'ê me partiyê re xebitî me. Me gotiye belkî em ji partî destê me digire em ji zulma mêrik xilas dibin. Îja dewletê li me xistiye, dewletê me îşkenca dewletê dîtiye. Yanî em weke jiyaneke me ye mirovatî qe derbas nebûye. Hema em bi derd kula heta heta hatine vira Xwedê sona me bi xêr ke çika Xwedê îja Ça dike înşallah wê tiştekî bi rûmet çêbe. Min heft roja xwe veşartiye. Min heft roja xwe veşartiye min gotiye bi mamê min bira min nebîne. Min bibîne çika wê ça bike. Isa bûye. Me nikaribû elba xwe li da em biçûna ser avê. Digo pale hene di gund de berê giha diçinî tirpan. Digo pale hene hûn naşine avê. Wele jiyana gund em temam aîlek bûn, malbatek bû. Xerîb tê de tune bû, jiyaneke xweş bû. Em esrê qîz bûk li hev civiyan me çax çê dikir, em çûne binê baxa. Me kilam digot, me tev qîzap bûn. Em anhaka jî ji hev re hêsan in, diyaloga me heye. Em dilovan in ser hevdu aîleke yanî gundek bû xerîb tê de tek malek tenê bû em tev malbatek bûn. Roja gund em sibê zû radibûn me wan paqijiya xwe dikir mala xwe temîz dikir me kuçikê xwe vê dixist derva ça xwe çê dikir digot mêrê werên. Me pêşiyê taştêya mêra hazir dikir mêra dixwar îja em qîz bûk zaf bûn. Em tevê hevdu rûdiniştin me dixwar pezê nîvro dihat. Me pezê nîvro didot, ew diçû me makîna xwe, firaqê xwe şîr lê dixist dibir dişûşt. Îcar digot nîskê esrê carke nê pez dihat. Çêlekê êvarê dihatin, me didot, me hildida datanî, em bi hev re diçûn dihatin binê çêleka de me kilam digot. Ane gorî û basqî mêr dihatine bajar, em li gund em serbest bûn. Heta êvarê dihatin. Ez çûme gundê Qeresiyê, ez bûk xwastim birime gundekî dinê, li wî gundî jî hatime bajêr. Wele bajêr jî zarok çêbûn, me êdî diha ketine binê barê giran, min dihat amîş nedida. Min zarokê xwe hundir de dihîştin, ha cînara min jî dizane, va jî dizane. Min dihîşt ez revîm. Ez ji malê rojek revîm, ez çûm Heta Erzurmê ez çûm polêsa ez li wira girtim ca bidane vira Axriyê hatin ez ji wir anîm. Ez rojekî sîlaha min en mezin min nikaribû dengê xwe bikira malbatê digot ayla me de boşanma tiştekî sa çê nebîye hema digot awqa wê malbata mezin de digot wê ji te de bibe edet. Min jî sîlaha min en mezin min serê xwe dida direvîm ji malê derdiketim min digot belkî hema mêrik bêje hanê piçikekî tê de mêranî hebe bêje eva jina ku ji malê direve ez daha qebûl nakim belkî isa ez xilas bim. Ez hatim ew jî tune bû mêrik hê ez qebûl dikirim. Wele em anha jî hêsan e, hêsan e ku lê xe kezeva me qul kiriye. Hêsan e êdî dema me ji bo xatirê xatira aşxwar xwe ker kiriye ez xeyra dê bavê xwe yî dikim. Wele niha jî san e. Hatine xazginiyê min ez zarok bûm min nizanbû min nedîtbû edamê min minê tepkîk nîşan da min qe nedîtibû weke ew zarok holmaşkê dileyzin ya min digot ê gelinlik li min kên diya manê bigirîn. Ew piçikek ji min re bû teselî, min digot bira min biherin hela ça dibe weke oyuncaxa. Ez hema ku roja çûme gund, min mêrik dî, min heyat dî, min got min xilas kir. Min digot hema rêya derî bidana min derî vebiya, min ê berê xwe bida çiyayê Qamûşliyê, gund navê gundê me Qamûşlî ye. Min ê berê xwe bida çiyayê Qamûşliyê ez ê bireviya ma. Aha rê li min girtine. Ez xerîb tu kesekî nas tune ketine navê pirtike zar. Zare zara min ez bên boy xwedê ca min bihere. Ole sosa heta vê rojê em min gelek yanî serî bilind kir ez bêjim hema se bindest bûm min serî danî mêrik li min zulm kir ewî çiqa kir ez ji malê revîm min got bira derve her kes bibihîze yanî bibe dengî belkî ez xilas dibim ya kesî ji min re tişte nekir. A vê axiriyê em aîdî ta ez jê re dikim, ez xwayî dikim, ez xêra dê bavê xwayî dikim. Erê wele ez wî xwayî dikim, cînarê min jî girt zanin, min çû boşanma dilekçesî da, me tirka de em dibin boşanma dilekçesî. Min çû boşanma dilekçesî da, malbat rabû piya Quran anîn, kitêb anîn, got çakî tê we, ça tê werî berdanê. Qîzê hûn her kes êvarê diçine malê xwe ez wê zilmê de dimînim. Hûn ez ê hûn çima min ça kir nebû, ez çûm min carke nê gêrî hilda. Ji hakim re got çaxê gardiyanê dewletê bû. Got hakim re got ez ê bi te re xeber dim yanî wê bêje ez çime HDP'ê dixebitim xebatkara HDP'ê me wê ji hakim re bêje ew terorîst e ew ji bo wî yanî ez zilmê lê dikim. Hakim jî temam araştirmiş kirine ew kirine da ez çime dosya min çi ye ya wî çi ye qebûl kiriye jê re got derê derê got min re xeber nede. Sandalye danî kêleka xwe da me kêleka xwe got tu çima xandinê hîn nabî. Got em dizanin tu çi ye ew çi ye, em tevî dizanin. Wele roja min e bajêr jî mêrik xumar leyîstiye, nexebitiye. Roja min jî hema isa bûy qaydî min ancax zarokî dara zaroka kiriye. Min hema zarokê xwe dane xandinê, guharek gustîleke min hebîye, min firotiye pê mesrefa zara kiriye şandine meytevê. Zarê min xandin, bûne öğretmen, di hevî bûne öğretmen. Yek îraç kirin. Emegê me çû boşe Xwedê e. Yanî min hema hab goştê bedena xwe ve zarê xwe dîsa xwayî kirin min got manîne dinyayê ez ê mecbûr im ez ê ka ça bikim. A min xwayî kirin heta roja îroyî ne laçka ça dibe. Sê gedê min keçikeke min heye. Gedekî min li Almanya ye ew jî yasaxa wî heye nikare were Tirkiyê. Wele min sode vî şerê hanê eva hendeka da. A gede çûye îmza avîtiye gotiye savaşa hayir. Çûye grevê rojek neçûye îş. Gera yê sa meriv ödül bidê. Eva dewleta gotiye sade bira şer çênebe. Tu tiştekî xirab gotiye. Tek sûcî û gotiye savaşa hayir. Îmza kavîtiye roj ku ew jî dibe sûc em hezar carî ewî sûcî dikin dibên savaşa hayir. Kê şer dixwaze? Ka kê şer dixwaze? Divê Xalê Cemîl, Xalê Cemîl wez gwêne me Mal xerab o emrê te çûye 45 we 14 me Wele wezê ne pariyê mirdarê fena te me Xalê Cemîl wez gwêne me. Xalê Cemîl divê herdem xanimê sibeye min ê siyarê qerbêlekê lê lê mal xerabê qab kelekê meşwerdekê Erê tu guh nede fesad û şeytana fesad ya xelkê Ax gidî lê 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 her demê Heyla bav gawirê dê ecemê. Xalê Cemîl, Xalê Cemîl ez birîndarêm Wele wezê birîndarê destê mêrî kalêm Xwedê bela xwe bide mêrê pîske zeva me qel kirine lê lê dayê Wele Xwedê zane derdê me saza fe Weke çiyayê agiriyê ez bêjim xilas nabe Ez nizanim qezê çi bêjim Xwedê qebûl neke qehil nede Jiyaneke boş em hatine dinyayê bi hema sa heyateke kûçikstanî derbas bû. Me qet tu tişte nedî. Eva ji xalê Cemîl ji ku lêxe. Dilû ketiye keçikeke piçûk, keçik jî îsyan dike, bavê wana bi zorê didin. Divê xalê Cemîl ew jî dibê ez gune me nedinê isa. Hem ji malbatê yanê ez bêjim malbateke mezin bû. Anha ka jî sane. Dagiriyê de eşîrata en mezin ew in lê em bindestî bûn. Isa em isa bindestî. Ê min gotiye wê gelinlik li min kin diya min ê bigirî ez ê herim a isakî ez çûme. Îdî dema ketime binê barê giran. Barekî giran ê ça giran îdî de ez qeş binî dernet. Qasiya min Xwedê rehma xwe lê ke jineke jina mela bû di gund de jê re gund gişkî digot dayê. Digot hê nizam xezûrê kê hê devê bûka xwe nebiyê wê hene nedîtiye. Dev gera aha be aha be ez ana ne caret ke me nav ca jê ahanim ji min re dibên ez dibêm welleh me esa dîtiye em esa ne. Ez hez dikim bira exlaqê temîz ji her kesî re şert e. Min bi şerefa xwe, bi hesiyeta xwe ewî çiqa pîsî bê jî kiriye wele ewî îşkence jî çi bê jî kiriye nebiye xwayî min bi şeref hesiyeta xwe zarê xwayî kirine. Min ji xwe re min xaniyê xwe hilşand min got ez ê çêkim xanî ser me de hatibû xwarê. Ji min re dida xebera digot ez ê di ku de rûnêm laylonê bavê ser em tê de bin. Min jê re got ez ê pera têxime cêva te tu dûrî min here. Av cînarê min girt zanin min xaniyê xwe çêkir min zarokê xwe mezin kir bi şeref hesiyeta xwe. Bi helalî bi temîzî. Elhemdulillah min bi panotek herem zarê xwe neda xwarinê. Min sade ji aîlê re ji malbatê re digot te tiştekî xirab ez sade jiyaneke helal temîz ji we dixwazim. Hûn malbateke mezin in destekê bidine min ez hema ji vî mêrkî biqetim ez a bi vî qaydî ez zarokê xwe tu wexta nahêlim. Digotin na nizam min paşê min got qîzê xwe teva bidinê. Hûn sa hesreta wî ne qîzê xwe teva bidinê. Nebû yanî nebû em jî xilas nebûn anaka jî hê li wir e wele anha jî ez dikeme malê malê temîz dikim paqijiyê dikim xurek çê dikim çarşiyê tê ji min re dide xebera ez qe ha meriv hesab nakim ez meriv hesab wele ez çi bêjim hene tişt hene jî nayê gotinê ez dibêm bira her kes serî ber mêra kes yanî daneyne. Xwedê tu jî çêkirî ez jî çêkirime. Îja mêrik xwe yê te pîs e yê jinkê jî temîz e. Îja wextê ku here meriv bi xwe bi xwe ji hev re bibe destek. Destê jina destê xwe Xezala re sebû hevaleke me da digot Meqbûle abla tu bidî xatirê Xwedê pêxember e tu boşanma dîlekçesiya xwe gêrî li dî. Qizê min digot ez îdare nakim. Navê qizê ez îdare nakim hûn diçine malê xwe ez ez dizanim ez çi dikişînim. Wisa yanî em Gera em serî bilind kin. Em gera em ji zilmê li mêra nekin. Hiqûqekî jinê heye, yê mêrê heye, jin gera mala xwe, zarokê xwe, mêr jî derva. Îca ku mêrê ewan neke, isa. Her cî eynî astê de bin. Îca lê min barê giran ser milê min bûye. Min zarokê xwe saxayî kirine. Me digot wey narînê, wey narînê, wey narînê, wey narînê, wey. Arînê xeber xweşê zar şêrînê Min digo narî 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 çavbelekê gul bo Arînê wey narînê wey narînê wey narînê wey narînê Narîn qurba bejna te zirave weke tayê vê reyhanê Çavê te belekê weke stêrka qurixê wê kêldanê Narî narî narîn Yarê we zoyne li malê min min bavêjin zozana Ez hatêm war xweş bûn min nedin dest neyara Ez hatêm war xweş bûn min nedin dest neyara Zerî bi rê da rê da rê da zerî zi bextê bavê te me Zerî bi rê da rê da rê da ku barz kilê çavê te me Zeriya her dem tê ye ji wê da Zerî bi rê da rê da rê da gustîla min di tiliyê da Zerî zi bextê bavê te me Zerî bi rê da rê da rê da zerî zi bextê bavê te me Heft salî da mi dil tê da zerî.